Bi navê Xwedê mezinê dilovan 16 meha 5 2024 bajêrekî hakimek hebû evî hakimî wezîrek hebû aqildarê wî bû. Rojekê hakimî gote wezîrê em dê rabin şe'ba xwe miletê xwe dê ceribînîn kanê çi zelamin. Gotê çawa? Gotê eve bajêr e ber bajêrî de rîbar e. Rexêdiyê rîbarî bîstanin aviye deramete xelkî derametê bixul rexêdiyê rîbarî kirî ser rîbarî pireka hey ev xelkê hemî wêrê ra derbas bin. Hakimî gote wezîrî em dê pirekê ev piral ser rîbarî em dê sayterekê zalgehekê danîn her kesekê derbas bû şorteyê li ber êlçiyê li ber sayterê her kesekê derbas bû 20 celda lêden wezîrî gotê bila. Gotê em dê vî xelkî ceribînîn. Êna rabûn li ser pirê li nîveka pirê zalgehek dana êlçî danane ber. Wextê danayne ber her kesekê tat çûna bîstanê xwe 20 celde lê dan. Panê ev xelkê hemî ser wê pirê ravê diçine nav bîstanê xwe çi rêkê dînînin rîbar e. Rojekê û duya û deha û heyvekê û deha û salekê û duya ev xelke neçar bû. Bo panê heta herêkî 20 celda lê dend bîte sira êkî bîstanê wî mane xeparekirî êkî mane avday êkî bêser û ber bû êk ma tênî muhim vekêşa. Êna evî xelkî û rêspiyê vî xelkî û maqîlê vî xelkî rojekê xûlêk da. Got em dê rabîn çîne dev hakimî da îlacekê li me diket. Bêjin rûniş nexwarê û kombona xwe kir û ger rêspî û maqîla êk jî kire aqildarê xwe berahiyê xwe ku biçine dev hakimî. Îna rabûn pêk ve çûne dev hakimî wezîrî ho berê xidetê ku ev e ev cemawere nik qesra hakimî ve hat îna tirsya çojor gote hakimî hakimê xweş bît Xwedê ev e vî xelkî bi ser me da girt nihê were berê Xwedê îna hakimî berê Xwedayê gotê çinîne wezîr îşala xêratê îna wextê nêzîk bûn hakim û wezîr jî ji pêş ve çûn ew xelk hate wêrê miqabilî hakimî hakimî gotê we xêr e îna ewa jî aqildarê xwe firê kire dev ewan ya gotê bû mehûb bêjê. Îna ew jî çû ber singê hakimî gotê ya hakimê xweş bît tu zanî em ê hatîne çi gotê ê. Gotê derametê me hemiya yê rexêdî yê rîbarî gotê ê. Gotê û pire û saytereya lê zalgehe her kesekê çû 20 celda lê den vêca li me dibîte direngî gelek ji me nagehin derbas bibin çît bîstanê xwe av det am serûber ket an sexbêr ket an matî jê diketin. Vêca te îlacek li me kirba hakimê xweş bît gotê ê çi îlac gotê heke te êlçî zêde kirban. Heke te polîs zêde kirban çunkî di sê polîsekin heta her êkî 20 celda lê den bîte mexreb. Vêca em ê tatîn da tu êlçiya zêde key da wextê celda herêkî 20 lê den da zîka sira xilas bibît. Gotê em ê tatîne hindê. Îna hakimî gotê min daxwaza we qebîl kir dê êlçiya zêde kem. Îna careka dî zivirîn hatine mal. Îna hakimî û wezîrî her duka got ev milet e yê misteheq e hindî em te'dayê lê bikeyn zordariyê lê bikeyn evet misteheqin gotî ev ev kêr çi nahên ev ev kêr xwe nahên zelam gotê navvadanînin gotê ji ma ji vê pêvetir dê çi gel vakeyn daxwaza we bû ew em êlçiya zêde keyn da sira we kêm bibît herêkê 20 celda lê deyn. Vêca wextê êk zulmê diket û berê xidetê miletê wî kêr çi nahêt û yê serşûr e û daxwaza heqê xwe nakin û daxwaza mafê xwe nakin wê gavê ew hakim pitir dê desthilata xwe li ser kar înît û dê pitir zulm û zordariyê li wî miletî ket. Egera wêrê çunkî ew bi kêr nahên. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.